Em ê bi awayekî berfirehtir li ser vê mijarê rabostin. Doktor Ceger Ezîz pisporê sektora enerjiyê li gel me li stûdiyê bi xêr hatî doktor. Ev 6 dolaran ji wê dest pê bikin kêm e. Kompanya nerazî ne û hikûmet bi xwe jî dibêjî kêm e. Hikûmeta Iraqê jî dibe bi xwe jî bizane ji ber ku hinek navçeyên wê bi xwe hene sê dolar heqdestê bermîla neftê ye. Çareseriya guncayî çi ye bi dîtina we? Bi xwe eger temaşa bikeyn li kêlgeyek bo kêlgeyekî dî li Iraqîş kulfe ziyatir e. Waya rast e li Herêmê Kurdistanîş lewaneya derhênanî newt li xezan bo ser zewî ewinde bê belam li Kurdistan corî newteke û heta li hindek rîzervar û field yaxud kêlgey newt kulfey ziyatir e cige li lewey ke ew kostey pêştir şerîkat wekû CAPEX serfyan kirdiwe ئێستا بە cost recovery وەرئەگرنەوە ئەم شتە ڕەنگە نەبێت لە عێراق بەڵام لێرە جۆری عەقدەکان کە production sharing ن ئەبێ ئەو کۆمپانیانە حەقی خۆیانە ئەو بڕە پارەیە وەرگرنەوە. ئەو کێلگانەی لێرە هەبوونە کە سێکتەری کەرت نەوت و گاز دەستی پێکرد لە هەرێمی کوردستان، کێلگەکانمان هێشتا exploration یان لو نەکرابوو. وەکو ئەو کێلگانە نین کە لە بەسڕا ئامادە بوونە لە حکومەتی پێشترەوە، ئێستا حکومەت ئەتوانێ شەریکەیەک بێنێ لەسەری تەنیا دەست بە بەرهەمهێنان بکا. بۆیە حەقی خۆیانە ئەو کۆمپانیا و بڕە پارانە وەرگرنەوە کە پێشتر لە CAPEX، لە OPEX، لە marketing، لە transportation سەرفیان کردووە، بەس ئەکرێتن حکوومەتی عێراق لەسەر شێوازێکی نوێ بە هەماهەنگی لەگەڵ حکوومەتی هەرێمی کوردستان لەگەڵ ئەو کۆمپانیانە ڕێککەوتنی نوێ بکەن. فکرەوە دە هەیە بزانین چاوە دە مەسلحەتە عام دابە یانی هەم عێراق هەم کوردستان هەم کۆمپانیان ژی شێوازێک هەیە ئەم باڵێ بکشینە سەر کو پێویستە. بەخۆی حکوومەتی هەرێم ئەو کات تاکە چارەسەر و چانس هەیبوو ئەوە بوو کە ئەو جۆرە عەقدانە بکا کە بەڕاستی بۆ ئەو کاتی حکوومەتی هەرێم باش بوون بەڵام عێراق باشن یان دڤێ گوارتن بەسەر ئێستا حکوومەتی عێراق ڕازی نییە چونکە لە عێراق service contract باوترە ئەتوانین بۆ نمونە حکوومەتی عێراق ئێستا ئەتوانێ لەگەڵیان گفتوگو بکاتن جۆری contract ەکەیان بگۆڕیتن بەڵام ئەو خەرجیانەی کە کردویانە ئەبێ وەرگرنەوە ئەو شتە کۆمپانیانە ئەوانە investment یان کردووە پارەی گەڕان و پشکنینیشیان داوە پارەی هەلکۆڵینیان داوە کێلگەکە حازر نەبووە بۆ بەرهەمهێنان مەسرەفێکی زۆریان کردووە ئەوە بەپێی گرێبەستەکان حکوومەتی هەرێم لەگەڵیان ڕێککەوتووە کە لە production ئەتوانن بە cost recovery پارەکانیان وەرگرنەوە. ئەمە زۆر ئەستەمە ئەگەر حکوومەتی عێراق بیەوێتن کەرتی نەوت و گازی هەرێمی کوردستان سوودی لێ بێنێ و هەناردەی دەرەوەی بکاتن و مەلەفەکە کە چۆن حکوومەتی هەرێم داویەتی بە خۆیان بیانەوێ بەردەوام بم ئەستەمە یانی بتوانێتن ئەو cost ەی کە ئەو شەریکانە ئەو مەسروفاتەی کردویانە پشتگوێ بخرێتن. دکتۆر بخوا ئەساسەن هیچ ناوچەیەکە عێراقێ بە هەرێما کوردستانێ ڤەژی کێلگەیەکە نەفتێ بیرەکە نەفتێ هەیە کۆمپانیا بکار بە تنب 6 دلار یەک بەرمیلێ دەربخە مەسرەفای ئەو دەبێ؟ ئەگەر هەمی مەسرەفە حساب کەین گەلەک زەحمەتە بەس ئەگەر کێلگە حازرە تو بەس بێژی دێ valve ێ وەکەم و دێ نەفتێ ئینمە دەرێ. ئەڤ ژی لە کوردستانێ نینە. ئەو ژی مە نەبووە. بەلێ. دێ ڤێ ڕاگرتنێ ئەڤ قاس کو ژ 25 مەها ئادارێ ڤە ڕاگرتنا نەفتێ بەردەوام دکەتن. هندێک بەرهەم ئانی کێم بووە ژ هندێک کێلگان هندێکان دبە کو ڕاوستە بە. Di van demên ku amadeyiya Iraqê û Tirkiyê dibînin ku cardin neftê bişînin, ev kompanyaya dê bikarbin di mideka çendê de 400,000 bermîlan bi giştî berhem bînin li gorî ku di yasa bûdcê de hatiye ji aliyê teknîkî ve şiyana wan de çend e? Ez bi xwe ew girift nabînim çunke eger bêjîn kompanyayê Kurdistanê şûlken amadekariyeka baş e tê de hey. Îhtîmal e hindek bîrêt neftê kêşe hebî taybetî eger nefta qurs heye yan jî pump hene bo înane dera neftê hindek giriftê teknîkî hebin bes ew jî maintenance fetreka kurt dê bihête kirin. Ez wê baweriyê da me eger îtîfaq bête kirin û rêkewtin hebîtin hikûmet SOMO dawa biketin neftê pinêrin ez bêjim subehî kompanyayê Kurdistanê dê şên 300,000 neft bermîla jî binêrin û yê dî jî di mewdayeka kurt da bête helkirin bête çarekirin. Çunke hindî min agalê heye şerîkata dest pêkiriye amadekariya bikin hemiya maintenance ê xwe cihazê xwe hazir kirîne hindekî ji wan dest pêkiriye ku bişên eger karmendek kiriye derê careka dî wergirnewe amadekariyeka baş heye ez bêjim ew nabîte girift kemtirîn mewda dê ew kêşeya çareser bît ku bigehne wî rêjey yê yasaya budceya hikûmeta Iraqê de hatî. Belê, Doktor pirseka din sebaret bi yasa neft û gazê û di vê demê ku ev pirsgirêke hêna hene hîç tu çareser nebûne hewlên çareserkirinê wê tên dayîn. Li aliyekê din jî Iraq jî kar li ser girêbestên xwe dike. Gotinek heye ku ew jî dixwaze girêbestên xwe hinek caran hinek cihan biguherîne hevşeweyên Herêma Kurdistanê lê bike ji bo ku bala kompanyayan bikişîne. Tu çaverê dikey di demeka wiha de di van hewlan de û ragirtina neftê de ev sala em bibîne xwediya yasa neftê û gazê jî û bêkcar ev pirse çareser bibe? Weke Iraq bibe xwediyê ya vê yasayê. Ev xwe girifta mezin kertê neft û gazê li Iraqê bi şêweyekî giştî yasaya neft û gazê ye. Eger yasaya neft û gazê hebîtin bo nimûne me dît Serokwezîran cenabê Rêzdar Mesrûr Barzanî her zî bi zî çû Bexda, rêkeftin kir ger Serokwezîranê Iraqê û amadekariya amadekariya hey bi şêwekê giştî layenê hikûmetî herduk hikûmeta û teknîkî bes em ê dibînîn destselateke hey layenekî diyê mezintirê hey destselat Serokwezîranê hikûmeta Iraqê girift dirust kirîne. Eger yasayek hebîtin hemî maf û hiqûqêt Hikûmeta me ya Kurdistanê û ya Iraqê dîhar bin. Ez bêjim dê bîte palnerek ku giriftêt neft û gazê kêm bin û yasa dê bîte palnerek heta bo kêlgêt me yê li Iraqê jî hey cinûbê Iraqê yaxud nawerastê Iraqê yan jî bijîn ew heqlêt Kerkûkê hemî bi şêwekê baştir bêne pêşxistin û develop kirin çunke beşek ji wan kêlgane pêwîst bi developmentê heye beşek ji wan rêjeka zor a gazê heder çîtin eger em Rîport têt nêvdewletî bibînîn, karesatê mezinê çêdibin nahiya jîngehê, nahiya xisarbûna samanê siruştî. Gelek spas Doktor Ceger Ezîz pisporê sektora enerjiyê. Spas bo amadebûna we. Zor spas.